Belê derbarê lêdwanên serkirdeyên PKK li dijî Herêma Kurdistan û gefên wan, ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Doktor Mihemed Reşîd, Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê her wiha mamoste di Kolêja Yasa de li Zankoya Selaheddîn. Silav û rêz Doktor Mihemed. Destpêkê de lêdwana Aldar Xelîl ya vê dawiyê tu çawa dixwîne ku gefan li dijî Herêma Kurdistanê dixwe? Spas. Heqîqet mişkile ne Aldar Xelîlê. Aldar Xelîl şexsekî şertecekî beydeqekî ye. Lê mişkila PKK bi tevî ye. Çi bi tevî? Yanî PKK gihayî qonaxekî nerîna min yanî kulubî. Kulubî ew nexwazî goşt re bikin. Ya jî heta hestêrî bi nisbê ji Kurdan e. Yani eger em bi tevî li ser rûnê wext gelek lazim yek lê ana çend mihwera gor çilo kulubî hestêriya pêş çêbû. Li Qendîlê dikirin Tirkî. Mişkila ji Kurdê Sûrî derdixin, li Almanya Kurdê li Ewropa, li Kurdistana Iraqê, li Şingalê yani dostê wê nînin bi nîzam re. Yani meriv eger yek xal yek yek me digirin meriv zanînê behs lazim e. Her tiştekî mişkila ku heye. A din ew mihawirana herekî muxtasek heye. Çi Şingal, çi Sûrî, çi Iraq, çi Ewropa wana Eldar Xelîl jî yek ji wayê Kurdî Sûrî û got bijî nabe. Tiştek di sîvî tune, çilo tune, em cem bi malumatê ez xwe dişopênim mesela PKK. Mecmua wana li Cezîrê Çilqamiş û yan jî heta reka bêjin Efrîn ji xwe çû. Wê werin mintiqa Dêrikê yan jî Xanekî cî wê werin rûnê saetkê duwasê ewa min rabestên ji Qendîlê û her kesî bila dibin. Lê jî ev însanaya ne di destê xwe de ye. Maa kul esef. Yani wellahî got destê xwe de we mirov karî pêr bidibistên yani. Lê tiştek destê wî tune. Em îşkena mesebeyê yani. Lê pêr bidibistên. Bayiqê, Qalqanê, Qereyê yani hemî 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 jî serok in. Hemî şikilê jî û talî jî kê ne serok in. Ev mesele. Mesîbeyê yani. Vêca jî çi ser çi Erdal Xelîl zêdî. Ew çekê ku hatine girtin na ne ew in. Ev ne hemû îftial in meşakil in. De baş e. Şingal bi disê wadê çi dikin Şingalê ya? Disê wadê xeta Şingalê ji bo çi bi taybet? Hecd Şabî dam dide, pere dide, xeteke, mabereke xas bo tehrîbê. Tehrîba Efxanistan, Îran, Iraq. Baş, em ê behsa tehrîba, em ê behsa vê xalê bikin û behsa hewldana derbaskirina çekan ji aliyê PKK ve bi alîkariya mîlîsên YPG. Lê bila em behsa van lêdwana bikin. Ji ber çi ev lêdwan di vê demê de hat? Nexasima ku me behs kirî Dewran Kalkan, Aldar Xelîl di vê dema dawiyê de jî hewl dan çekan derbasî Herêma Kurdistanê bikin. Em zanin ku herdem lêdwanên li dijî Herêma Kurdistanê didin berî wê Mehmûd Reş jî bû. Lê ji ber çi di vê demê de ev lêdwan asta wan bilind bûye? Spas. Bi heqîqet yanî ez nikarim rasen bersivê bidim. Ji ber bingeha wê heye. Bingeha wêna ana tiştek ku dibê fecirî Tirkî biryar dayî ew muameliya jê dibêjin mexreb el qifl bi erebî navê xwe. Wa dide û gotî em vê meselê nasekinin li mesela Qendîlê. Qonaxa yekê çûye ana qonaxa dua ya nizanê çi muxatefe ya mesela eqlîmî yan şirkê duwelî. Lê ji bona wilo mesela wanî kulbî yanî dixwazin bi çi şeklekî Têxin bi destê xwe. Kurdistana Iraqê jî yek ji beş yani ew muxetetê wana ye. Lê naçe serî. Naçe serî heta anha heger eger eger tiştekî xwe biparêzin ana hemû quwatê xwe û huşdatê xwe û aletê xwe hemû xisba Qendîlê muwaceha Tirkiyê bikin. Muwaceha tune. Yani ev mesîb yani mesîba vana merû nema zor zor fêm dike. Yani ne tehlîl ne nerîn yani her di tiştekî bike tê tişkî tê cîkî di fecirandin. Yani ne sûc ne sebeb. Yani çi dixwazin ji Kurdistana Iraqê? Bû li Swîsra ew mekteba partî hicûm kirin û îhtîlal kirin. De baş e Tirkî li we dide. We çi ji mekatibê partiyê? Tirkî li we dide. We çi ji me re sîlah e? Baş e ev çend sal ji 2012 em nabêjin 11 heta vê qonaxê ev em dibêjin xeyratê ku li hundirê Cezîrê bû û Efrînê hemû di sêwa de bû. Pere ew Amerîka dan. Hemî jî dibin ku? Dibirin Qendîlê. Baş e silah bikirin. Silah bikirin ji miqawema xwe bikin. Yani nikar miqawema xwe jî bikin. Bawer bikin ji Xwedê. Yani dostê wa tune yî. Yani yek sarûxê singer hebe, yek sarûx. Tu teyara nikar bifirin. A got derkeve ana weke li Ukrayna yani. Hezar sarûxê singer dan wana ma. Atafî bi Ukrayna bi teyran û merwahî û zaçî û dibabeyî Rûsya anîne. Yani evana hûn weke beyt tilqebanê bi vana re bi vana re bi vana re yani wan nameş yani ev ne siyasetê xwedî ne stratejîya eskerî jî xwedî ne mesela îctîmaî yani bawer bikin xwedî yani babeteke gelekî mezin e yani rast e yani pirsiya enwanî wê navokî wê gelek mezin e yani fireh e. Yani karim bêjim heleqat var û karim ser û yek bi yek. Vê jî bi xwedê bi giştî ez bînim yani dixwaze bi çi şiklî bê eziyetê bide Kurdistana Iraqê. Ji ber aneke ew jî kê bîne evaya iqtinasel furas ev erebî jê dibêjin. Wez'ê Kurdistana Iraqê ana wek hatine mesela intixabata û mesela serok û serokkomar û we îla ma hunalek hemû jî ev kêşeke siyasî heye çareser dibe piştî belkî Heta hêva şûşa gelek gelek hefte ew çareser dibe. Baş ew çi? Ew dixwazin firsetekê cîkî bînin ji bo Kurdistana Iraqê lêkin ev komelgeh înhiyar bibe, têkere. Çi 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 ji Îran dam dike, çi Tirkî, çi nizam. Yanî hemû kes alîkarî bi wan dike. Yanî bi dûr îstisna bawer bikin ji xwedê. Û kes jî dostê wan tîne. Yanî mirov ji siyasetê nema jek dikare derxe. Illa ev bihûs û akademî ser vê meseleyê rûnin, ev xaleya ev e, çilo teamulê kî pêr bike, kes jî kê pêr nake. Înca ew jî kê berê xwe didin serê Kurdan. Baş, eger em bipirsin, armanc ji damezrandina pkk, doza pkk bi xwe çi ye gelo? Wellahî eger ev were ser wextê ku nû ava kirin yan jî kê dewjê biqer mesela çek 1984 heta ana gotin em ê çekdarê xwe şer bikin Tirkare û yanî çek nekirin. 40 salî tiştek nekirin. A qonaxa dawî yek operasyon yek emelî di hundirê Tirkî nema dikin. Tirkî li wan jî din teherişê ji wan dikin. Hema du li Qezwînê û Manaskê yanî hudûdî Kurdistana Iraqê û Tirkî û li Îsa jî dixist cewab jî tune. Eger fîşekek teqandin yan sarûxek dizî avêtin yanî muwacehe tune. Çi dixwazin? Ew muhima wan ê esasî ye. Ez bi heqîqet yanî ne ne muamere ye, nezerîyetil muamere yan jî ne mêrdarî ye. Evane armanca xwe xistine dostê wan ê dijminê Kurda ew dostê wan ê dijminê esasî Kurd in. Dijminê esasî ê vê mecmûa hanê Kurd in. Munezemeke alim dibê irhabî ji xwe Amerîka yanî ew jî ku bila siyasetê didin terefekî yanî berî du roja li Ewropa 400 kes yanî bûyî DAIŞ ev PKK ana bûyî DAIŞ DAIŞ bi ana li muxeymê holê 60 70 hezar kes heye ji wana kîmeyê 20 hezar ecnebî ne yanî li derve ne dihatin Wesaîl DAIŞ selîbê wê hebû, alem xwe tewand û dihat dibûn DAIŞ û şer dikir, ê got min min, ê got ne min, anka got hepse de ne. Ev jî ne bi serê emeliyê radibin. Çilo radibin? Yani ez ne ji ber xwe dibêjim. Ew rapor derfetî 400 kes hate anka hatî girtin. Ew kesê ku alem tenzîm dikirin. Ji bo dişênin Sûriyê dişênin cîkî ji bo bibin PKK. Ew ew uslûbaya berê hebû. Bes nebû esasî bû. Ew uslûbaya hebû li Ewropa ê emrê we 17 18 sal malbatê we PKK bûn gelek ji wana ew mendalê xwe û zarokê xwe dişandin. Lê ana ew nema yan bi zorê ê gol daxil bi zorê û yan jî kê bi meselê xira yani ana dinya jî kê gelekî pêş ketî yani dikare bi dinyayê hemû kê bişexile bû lehzakê însan bi emrê xwe yani ewla emrê xwe 16 17 18 18 sal heta 20 sal jî yani atifî ew vê atifa istiglal dikin wana kê tecnî dikin Wellahî dema ez dinivîsînim postna axbarna wilo tişin ez dinivîsînim mendal Yani bine heta ku emrê wan bi 14 sal ji wan dê mende. 14, 15, 16 sal wa tecnîd dikin, wa xitav dikin. Yani esalîb ne xebîse ne. Ême bi xwe nerîna me berê jî gotî. PKK yarmetî dihat ji bo aqlê wana ku bi şiklê hani stratejî tune. Yani Ocalan berê digot hemû tişt taktîk bû. Stratejiya wa tune, stratejiya wana ez yek nimûne bêjim. Gerîda serxwebûn derdiket, ku derdiket, Yunanê derdiket. Hemî ji ew elamî bûn. Zane dewleta Yunan yani. Rast e hesasiya wa, dijminiyetiya wa, meşakilê wa bi Tirkî hene Yunanî. Lê ev îstiqlal dikirin, ew piştgiriya wa dikirin. Ermenî nefs şî ji bo ne Tirkî. Lê ew mesela wan û Tirkî jî nema, nema. Tiştekî wa bi Tirkî re nema. Ne emelî, ne propaganda, nema kes bêhwariyê bar têne. Vê ji bona wilo berê xwe dane ku li va Kurdê dewhewharûber ji xwe re wa sala Belê. Ji bo em vegerin careke din mijara xwe. Di vê demê de li gorî şopandina te ji siyasetên PKK û tevgerên PKK re ji ber çi dixwest van çek û madeyên teqîner ku wekû hatî behskirin yek ton madeyên teqîner dixwestin derbasî Herêma Kurdistanê bikin. Ji ber çi ev made dixwestan derbasî herêmê bikin? Armanca wan çi bû? Mamosta bi nerîna min gelek derbas bûye. Ev bi hemd hatiye girtin. Eger yekî sîxur yan yekî niza çi Agadarî da min vê derkê ew gotin ew şikil kur tabiî ye û cemal jî tabiî ye yanî gelekî normal e. Gelek silah gelek tiştê wilo derbas kirine. Lê ev xuyayî di vê memerê de hatî û hatî girtin û hişik hişkere bû. Ev hişkerbûn ji kê ji bona çi? Yanî yanî bi heqîqet dena dibe rubbe zaretin nafia ba'da. Yanî ev ji mesleheta Kurdayî bêhemdî hatiye keşifkirin. Ev haya ji bo kuştina Kurdayî. Yanî ji bo xas ji bo yanî çi eleqa tê nakin vê mantiqê heye. Ku ev silah û ev silahekî ye beşa tedmîrî yanî dizanibê çend ton ev silah û nimûneke pî dibêjim yekî profesor li cemê zanko got doktor şef serahet bêjim. Îro tu dua de û cilan min sal kir mecmuak me li vê dikê çêbik me hizbekî çêbikin. Min got baş e. Profesor a hevalê min li dostê min li kuliyê yani. Ku me îtîfaqî kir ku piştî wê na Ocalan ji wir dibêje em ê 20,000 çek daxin 20,000 û pere ku gote 20,000 got eleqê te jê tune. Got got hera eleqê min ji vê meselê nema. Got min sihab kir. Min hewla ixtiyara min got nekirin belkî got min xuya agadarî wa. Ê got min nerî ew Gafûr Mexmûrî jî got ew jî tê de bû. Kuro got derkewê te bû muhawela Mexmûrî kirin ixtiyara wî na. Pirtika û kirin xerbûn. Yani ev meslehe dixwazin bi çi riyê bê her Kurda eziyet bikin, Kurdiya têxin bin destê xwe de, Kurda mesleheta wan a kî ku Kurda Kurdistan ne mesleheta wan a kî. Ji bo ne ku ji bo wan a Kurdistan. Ji bo na ku bibê weke tiştek, hêzek, mokek ji wan a kêrê. Irhabeke duwelî yani. Yani irhab ne welatê heyî, ne dîn heyî, ne mezheb, ne îman heyî. Baş, çareserî doktor, çareserî çi ye? Wellahî çareserî wa diyar e mesleheta gelek kesa war heyî, ew kesî hanê ji kê mesleheta xwe jê naqerin. Mesleheta Tirkî heyî, mesleheta nîzam heyî, mesleheta Îranî heyî, mesleheta Iraqê heyî, Hecd Şebî meaşa din wan e. Şingal çi dikin? Ev hemû mesleheta va de mesleheta wa çek tê tune. Îbareten, îbareten ew dîsa huşkare dibêjim murtezeq in. Bi latînî jî bê joldar. Jildar mana wê çi? Însanekî misteid e hemû tiştî bike ji bona pira murtezeq. Yan jî kî li mefhûmekî te li Ewropa wana nema mayî li Ewropa mafya, mafyoz. Ez li wir tiştî tune. Wellahî eger yani gelek gelek a dejwa xiriyayî digên qonaxekê 5 sala 10 sala wana yani berjewendî wan tiştî Kurd Kurdistan tune. Li navê wan ê nuh binavê. Li Sûrî li Şeş, li Iraqê ev Pejak, Pejak li Îranê, li Hizbulhel. Tu navê Kurdistanê jî kêne mayî. Yani yani makul yani ana dez navê Kurdî biqer. Kurdistanî. Kurdistanî yani axa Kurdistanî yani Fellah û Rizaçi Rizaçi. Karin bibin hindam yani. Mesela Partiya Ezabê Kurdî. Bêje ne Kurdî mayî û ne Kurdistanî. İnşallah ji ji Mozambîq be Mana ew yekî Brîtanya anke li Ukrayna esîr kirin wisa. Hem got min bi YPK re qesed re min kar dikir. Yani murteze qarşı qebûl kir. Çimkî gezir tabii. Ne got ew kesê hanî eger îfada xwe da bila ji bona tevgariya tevgera azadîxwaz na murtezeq hatibû. Û Rûsya got murtezeq yekî murtezeq me girtî. Erê yani yani ti armanca wa tune. Bes ji bo dijminatiya Kurda. Ji bo eziyet û tehdê wana bidin Kurda tiştek tune. Ji vir bêje ev çend salê wana ke Sûrî çi kirin ji bo Sûrî? Du me malûmat xwend. Nîzama Sûrî di me'melê firnê nano çê bike li Qamişlo. Du Kanê ew ka perê wenî petrolê, ka ê genim, ka ê zeytûna ka yanî tişkî seyr dizane bi rastî cihê pê tirokê. Du firnê alî Wirqa bi şeşîrê. Yani mînanî heqîqet yani li hema hema insan yani bine tiştek heyî hestîriya. Evane bi hestîriya ketine. Bi hestîra tiştekî li ber çavê wanî ku berê xwe bidin û bigin heta çareseriya wê nake bigin nabe. Hestîra pêkeyî wê tiştekî xerabî hebe wê bikin. Ev dafeekî dafeekî yani fîzyolojî û dafeekî nefsî yani. Ev alev hestîriya ketine. Her Qendîlê ane hebûne bi rastî jî kê yek dikeve hepsê di 20 sala 30 sala newekî ji hestî re çêdibe. Ber kes nebêje ez 30 salî di hepsê dimam çek min nebû na. Ev ane di Qendîl di di li şikefta dimane di wê mentiqa henî hestî lê var çêbûye. Heta kengî wê bibirin û ne zewac û ne zarok û hemû rûne. Neke baş. Wê çi çêbibe. Çareserî ji var heye. Na yanî yek şegalî tenê zê bêjim. Çareseriya wê çi ye? Taban însanekî got tiştekî serraweste dibe got tala wî na yan wê bilxatê Tevgera Kurdî ye. Çareserî tune. Tevgera Kurdî. Ji tevgera Kurdî tê xwestin. Yanî bi daxwa bine tiştekî ev 15 sal li Kurdistana Iraqê me li vir tiştekî hingî eziyet dîtin û kuştî dîtin û napalm dîtin û kîmyawî dîtin. Ana dibe Kurd hemû wî şiklî ne. Wê serê wana kê were. Ev jî ana bi motrek wana kê heyet Qendîlê de yarmetîya ger pêşî dan û destê xwe ser wana kê siz kirine û tehdîda yanî gefê Tirka jî qebûl kirine ji bo teamula wan ji bo wan. Lê ne wê dinya hatiye guhartin dibe ku siyaset be dibe têkelî çê be. Ma qanûn dibêje ma dibêje qanûn dibêje çi? Mecmûa min el meayîr tunezem el elaqat el îctîmaî. Ev hemû sivik û bi qanûn be. Çi qanûnê mewzûî wî bajarî yanî li Iraqê bêjî yan çi qanûnê dewelî kaka sen nema kes we tehekim dike li wê serê bilêxe Serok Barzanî got şerê bira kujî çênabe yanî nameşe. Divê ku teamulê bi rengekî ilmî ji bo qanûnî va kesa hebe. Anha muzahara çêdikin çi li Ewropa û çi Sûrî 13 roja dijî Kurdistana Iraqê. Ku ji bo çi? Tiştek tune. Ji ber Tirkî diwazde. Wek mesele Kurdî heye nabêjim. Tu nikarî vî diçivîna. Baş bû xêr yanî. Baş ber xwe bidin. Baba her emeliyata li Kurdistana Tirkî çêkir. Nakin, tune. Nikarin. Bine xwişka delal serahet ji te re bêjim. Dinya hatî guhertin. Teknolojî hatî guhertin. Zanê di hurûba de û heta meselê tenzîmî de heleqe yanî bazinê herî seqet ê zîf îtîsal e. Tewasul. Hurûba de û di medenî de. Anha bo wê heleqe herî qewî. Hemû kes kare tewasulê bi hemû cî bike. Eva hanî hîna jî ewana di vê eqlê de ne ke eno alem hîna we berî 50 salî 60 salî newroyî. Alem ana rifahetê digerên, li mesleheta xwe digerên, li zarokê xwe, li welatê xwe, li dînê xwe, yani hemû çi wayê heyat wilo. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Doktor Mihemed Reşîd, Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê her wiha mamoste di Koleja Yasa de li Zankoya Selahedîn li ser şiroveyên te û beşdarbûna te. Spas dikim.